Veke deryê dil tu hîva girovarî stêrkim li dora te tu şewqî pirpirokim direqisim li dor te tu deryayî çemim dihirikim ser te tu çiyayî dar û devî me li quntara te tu bihuştî dergevanim li ber deryê te tu azadî rêvî me li peyşopa te tu welatî dildarim ji bo hebûna te tu hesretî di hinava min de neynikim li ber çavên te tu giyanî di bedena min de êş û elemim li nav lepên te ka bêje li kîjan bajarî ez bibezim li nav baxçê te hingî tu bibe zîn ez bibim mem tu bibe cîlo ez bibim berfa li ser te tu bibe dara tûba li bihiştê ez bibim fêkiyê li çiqlên te ma nebese veke deryê dilê xwe min bike mêvanê evîna xwe